هنرمندek Japonî herûmişî Shibasaki nêzîkî 70 salê bû dema ku wê dest bi çêkirina dersên hunerî yên ser YouTubeê kirî. Ji mala xwe ya bêdeng li gundewarê Japonyayê. Wî dersên besît yên wênekeşiyê didan. Gelek şîrweyên bi zimanên cihêreng dibêjin vîdyoyên wî aramî û tenahiyê didewan. Wî ti heman demê da pisaya jêrnivîsên îngilîzî yên li ser vîdyoyên xwe yên ku teknîkên wênekeşî û xêzkirî nîşan didin û car car nevî û kitikên wê jî derkevin ser ekranê şopînera gerdûnî jî ava kiriye. Shibasaki bi dengekî nerm û devkenî şopînerên xwe silav dike. Di rojên herî tarî yên pandemiyê de hejmara aboneyên Shibasaki zêde bû. Bi dengê xwe yê aram û nerm niha 1.4 milyon şopînerên wî hene. Me ji vê pirsî ka wî çawa dest bi wênekeşiyê kiriye. はい、出来上がりましたよ。 Min çawa dest bi wênekeşiyê kir, bû te bêjim. Min ji biçûkatiya xwe her tim ji wênekeşî û afirandina tiştan hez dikir. Gelek vîdyoyên Shibasaki yên cihêreng û serkeftî hene û ew serkeftina wan vîdyoyan bi awayekî tecrübeyên xwe yên berê yên fêrkirinê ve girê dide. どういった Min ji mamostayê hez dikir. Ez ji axiftina gel mirovan hez dikim. Min dikarî 5-6 dem ji mêran biaxivim pir balkêj bû. Hunermend Shibasaki 6 cara neşteriya dil derbas kiriye û şopîner wî wekî mamê bi jan û eş dinasin. Gelek bînerên wî jî hez ji dengê wî û şêwaza hunera wî ya hêdî û aram dikin. でも講師業も好きでした。皆さんとおしゃべりするのが好きだし。 Xelk dibêje dengê min pir baş e. Lê ez nizanim çima. Dibêjin dengê min baş e, nerm e, aram û dilgerm e. Temaşefanên min jî wisa dibêjin. Hunermendê 70 salî ti heman demê da li ser Instagram, TikTok û Twitterê ra jî gelek çalak e. Lê dibêje ku ev hêviya wê serkeftinê nebû. 声がすごくいいっておっしゃるんだけど、 Ev tiştek caverêkirî nebû. Dema ez zarok bûm, TV jî nebûn. Shibasaki ti temenek biçûk da jî hez ji wênekeşiyê dikir. Ti temenê 18 saliya xwe de wî xwast ku biçe Tokyoyê û beşa hunerê bixwîne. Dayîk û bavê wî jî destûr dan wê ku xewna xwe pêk bîne. Çeto Özel, Deng Amerika, Washington.